ئەڤە جۆرێکی باڵندایەت بێژنێ کولکولی یانژی مێشخۆر کۆپتریا جارال ڤیدەمی دەردکەوت و مێشن هنگڤینی دخۆت. ڕەجب خەلیل ئێک جوان مێژڤانەیە کو ڤی جۆرێ باڵندەی بە پتە 10,000 دۆلارە زیان بە مێشن وی گەهاندیە. ئەڤە تەقسیمێتمەنە vêgovkê tayrê hatiye ser mêşêtme teqrîben 145 yêşnov birîn yani melîketwanê hatîne xwarin. Em heskîn fîternerî îlacekê bûmel evî tayrî heke hat bakirin da ev mêşêtme zarareka yekcar zor yalme bûye. Mêjvane jî dibêjit ev corê balinda li vêdeverê nîne lê pitinê li vîdemî derdkevit. Evî tayrî gelet hesîral me kirî. Ev tayrê ev nêzgê 15 roja nehatî. Em dibêjin ji bexda bigire xwe heta menteqet hidûdî evî tayrî gelet hesîra kirî. Êk şwa me teqsîmê tînayne der nêzgê 600 teqsîma min tînayne der 145 melîket wayet xwarîn. Yani 145 sindoq yê saqit kirî. Yani zarar eve teqrîben nêzgê defter û nîvof meketî. û île dinya gerim bit hindî ewr bit û baran bit ev tayre de her hebit. Balindeyê kulkulî helê mêjvanan nexweş kiriye û gelek zerer bi wan gihandiye. Belê zêdeberî vê hemû zererê li gor gotina mêjvanan vî balindeyî nakujin û çaverê dibin heta wextê wî bi dumahî bit û ew jî biçit. Şêrvan Xedir Kursad News, Silûrê Parêzgeha Dok.